Ji bernameya Mîvan û Mijara Dengê Amerîka silav û rêz. Sala 2018 di şerê Sûriyê navxweyî de çawa bû? Sala 2018 yek ji salên herî berbiçav bû di şerê Sûriyê de ku jimarek pêşketinên leşkerî li ser erdê bûn, lê li ser asta siyasî tiştek balkêş pêk nehat. Her çendî gelek hewldanên navnetewî bûn, lê rewş hîn wek xwe ye û çareserî hîn ne diyar e. Çima hêzên mezinên cîharê nikarîbûn û hîn jî nikarin dawiyekê ji vê krîza demdirêj re deynin? Çima çîroka vî welatî ewqas dûr û dirêj bû? Çareserî çawa dikare bêne dîtin di demekê de ku ewqas berjewendî tevlîhev bûne? Em ê van pirsan û hin pirsên din ên girêdayî vê mijarê li gel mîvanên xwe gotûbêj bikin, lê kerem kin em berî wê bi hev re vê raportê temaşe kin. Bi dirêjahiya sala 2018 Sûriye xaleka here germ û siyasî û leşkerî bû li Rojhilata Navîn. Çendîn caran nexşa siyasî û hevsengiya hêzan di nav Sûriyê de hate guhartin û li dawîtirîn guharînên sereke biryara Serokê Amerîka Donald Trump û ya vekêşana hêzên Amerîka ji Sûriye ku karvedaneka mezin çi di nav Sûriye yan deverê bi xwe vegirt. Renge eve ne yekem guharîna leşkerî û wa heye ya siyasî bid li Sûriye. Li destpêka sala 2018 hêzên Tirkiye û çekdarên Sûriyên tagirên Tirkiye operasyona wekû nav lê kirîn Çiqa Zeytûnê dijî Efrînê pêk înan. Piştî şerên giran bû demê du mehan û bi biryareka YPG û bi merema parastina sivîlan biryara vekêşana hêzan ji Efrînê hate dan. Hevdem digel bûyerên Efrînê hêzên hikûmeta Sûriyê givaşeka zor li ser çekdarên opozisyona Sûrî li Ğûta Rojhelat dana û bi piştgiriya balafirên Rûsî Ğûta Rojhelat kefte di destên hêzên hikûmetê de ku her ji sala 2015 li bin kontrola çekdarên opozisyonê de bû. Vekêşana çekdarên opozisyonê ji gundewarên Dimeşqê bi rêkeftinekê bû, piştî gumana bikarînana gaza klorê dijî sivîlan. Şarezayên neteweyên êgirtî dest bi lêkolînan li ser bikarînana çekê qedexe kirin û di encam de Welatên Yekgirtiyên Amerîka û Fransa û Brîtanya wekû bersiv bo bikarînana gaza klorê, kirdareka leşkerî dijî çendîn migehên hikûmeta Sûriye pêk înan. Li aliyekî dîn digel pêşveçûnê Hêzên Sûriya Demokrat berew başûrê Rojhilata Sûriye li parêzgeha Dêrizûrê û lawazbûna çekdarên DAIŞ'ê, Serokê Amerîka Donald Trump li meha Adarê bû yekem car ji wîlayeta Ohio behsî vekêşana hêzên Amerîka ji Sûriye kir. Serok Donald Trump di wî wextî de got, DAIŞ ji nav diçe û li demekî nêzîk em ê hêzên xwe vegerîne welatî û ji niha pê de bila Sûriye xema xelkekî dî be. Di warê siyasî de û bi dirêjahiya sala borî çendîn kombûnên çareserkirina pirsa şerê navxwe yê Sûriye li Estane û Cinêv û Sûçî hatine pêkînan. Piştî kombûna bilind ya Rûsya û Tirkiye û Îranê li meha Adarê li Enqere, kombûna Estana, 9 û 10 û 11 hate pêkînan û çendîn mijar bi xwe vegirtin. Piştî Estana heşt ewa li ser pêkînana kombûna Sûçî ya diyaloga niştîmanî rêkeftîn. Lê kombûna Sûçî wekû kombûnên Estana û herwesa du kombûnên Cinêv yên sala 2018 bê encam bûn lê bi tenê li ser pêkînana deverên kêmkirina tundûtîjiyan rêkeftin û di encam de tevaya hêzên çekdarên dijî Serokê Sûriye Beşar el Esedî li Idlibê hatine komkirin û desthilatdariya hêzên hikûmeta Sûriye berfirehtir bû. Digel bi dawî hatina sala 2018 û destpêkirina sala nû, xelkê Sûriye çi hêviyan bi dawî hatina qeyrana vî welatî nabînin ku ne ji aliyê siyasî pêşveçûn hene û ne hêza leşkerî guherînekê çêdike. Bo bernameyê Mêhvan û Mijar, Xalid Fetah. Belê ji bo gotûbêjkirina vê mijarê em bi xêrhatina du mîvanan dikin. Mistefa Cuma endamê Komîta Navendiya Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê ku li welatê Nerwîj dimîne û Nesredîn Brahîm Sekreterê Partiya Demokrata Kurdî li Sûriyê ku li Qamişlo dimîne. Hûn her du jî bi xêr hatin bernameya mîvan û mijar. Mamoste Nesredîn ez pirsa xwe yekem ji cem te de dest pê bikim û ji pêvajoyên herîn dawî yên sala 2018 ku biryara vekişîna hêzên Amerîkî bû ji wir. Tu dibêjî ew biryar encama hewlên têkçûyên welatên mezin bû? Belê silav û rêz bo we û hemû guhdarên Radyoya Dengê Amerîka û silavê taybet bo kak Mistefa Cuma jî. Bêguman yanî ev gef û tehdîdên taliyê ê ku Tirkî dan û biryara Serokkomarê Amerîka Trump vekişîna ji Rojhilatî Ferat Bakurî Sûriya vê gelek tevlîhevî çêkir yanî gelek kaxiz yanî di qonaxa berî wê de hinek hevsengî di hinek siyasata de û nexasim ew tiştê ku we kurtî di raporta xwe de gotin. Ji ber vê yekê jî niha îro Careke dî ev tevlîheviya ku çêbû piştî biryara Serokkomarê Amerîka Trump dihêlê ku rê ji gelek sînaryohata re vebe ji ber vê yekê jî yanî mentiqa cîhan heta ev biryaraha weke biryarek ji nişkê ve bû, muface bû heta bi nisbet yanî rêveberiya Amerîka bi xwe jî her her wiha wê rojekê hêzê biyanî di nav de ê hevbendiya navdewletî û xeyrî wê wê ji Sûrî derkevin. Lê di vê qonaxa ha de ewa ku berê yanî siyaseta dewleta Amerîka ew bû ku Yanî heta teror hebê dernakevin, heta hêzên Îran û hevalbendê wê hebin dernakeve, heta çareseriya siyasî di Sûrî de çê nebê dernakevin. Ji ber vê yekê jî ew biryar weke gotî ji nişkê ve hat, muface bû ji hemû aliya ve. Baş e ez biçim cem kekê Mistefa. Kekê Mistefa tu jî dibînî yanî bi biryara vekişîna Amerîka em behsa tiştên ku li 2018 bêhtir bûne lê di dawiyê de ev biryara Amerîka derket û hinekî kes dixwînin ku wekû encam e ji bêhêviya Amerîka li tiştê ku li Sûriyê dibû yan jî ew hewldanên navnetewiyên ku derbarê Sûriyê de dibûn. Tu dibêjî ew bêhêvî ye yan jî ew bêhtir fişarek bû ji bo tiştên ku Ev aliyên navnetewî ku belkî careke din bi awakî rijdî bê ser maseyê. Spas Kekê Saleh, silav û rêz bo te û guhdarên Dengê Amerîka, silavek taybet ji bo Kak Nasiruddîn. Serrastkirinek ji pêşgotina te re min endamê Pîlotbîroya PDKS'ê me. Bi rastî yanî li cem min ez dibînim sala borî Salekî xerab bû, ne bi xêr bû ji bo Kurda. Her tehdîdên dewleta Tirkî li ser Rojavayê Kurdistanê yanî planên din e ku çêbûne. Carna yanî eva wek diziyekî siyasî ye. Lakin ji ber hewatî derbarî Sûriyê de ne gelek zelal e. Ji bo wilo yanî Rûsa dikarî û leşkerî bîtir têne destê xwe û pê re yanî Îran û Tirkiye jî. Yanî biryara Serok Trump ez nabêjim yanî mufacih bû, ne gelekî wilo mufacih bû lê ez dibêjim jî ku Amerîka wek dewletkî girîng li nav netewî hemûyî û taybet li herêma navî jî Ez bên biryarekî jî wek vê rengê hanê tektîkek bû ji bo ku hinek muadelatê siyasî bêne guhertin û ez bawer im jî Kak Nesirdî jî û ez dibînim ew jî tê digel vê meseleyê de ku yanî Tirkî dixwest xîlalê roja wek enî derbasî Rojava bibe eva tiştane hemû hat sekinandin lê enî gelek muadelat têne guhertin. Berjewendên gelek dewlet îro tevlî hev bûne bi rastî. Li vir ez dibêm yanî wek tektîkekî min jî dibêjim carekî dîn bibûre yanî wek Kak Nesrî ez karim bêjim her taliya talê kesên xerîb li hundirê vî welatî namîne wekî weko stratîjiya dewlî no Sûrî wê vegerê wek xwe berê. Lê hek û tertîbatên ji bo wed'ê Sûrî yanî ne bi rengê dewlet carekî dî vegere la merkeziyet bibûre merkeziyet. Eva ez bawer im yanî bi hacetî gelek sekine li ser vê meselê. Ji bo wilo jî yanî ev biryara hanê hinekî rengekî nuh ji dan û standinê di wet'ê Sûrî de didê Baş e kekê kekê Mistefa yanî her hal belkî pirseke giştî ye jî lê di dirêjiya yanî ew qas salê dûr û dirêj de û bi taybetî em behsa 2018 dikin gelek hewldan çêbûn ji aliyê van welatên mezin de yanî belkî vekişîna Amerîka yan jî biryara vekişînê encam bi wek me got ji wan hewlên ku boyî re yanî çima ev van welatan nikarîbû tiştekî bingehekê çêkin bi kêmanî dest pê bikin yanî dest bi çareseriyeke siyasî bikin yanî ne negihîştin de te encaman û ne jî karîbûn bingehekê jî deynin çima tu dibêjî? Belê ez jî wak bêjim nikarin jî ne ku nikarîbûn û nikarin jî ji ber ku yanî Li Sûrê yanî pirsekî kurdî heye, pirsek gelek girîng e. Kesek naxwaze çareserîkê ji vê re bike. Çareserîk ji vê re nabe, wez'ê Sûrî hemû hinekî tê rawestandin yanî tê girêdan li jor. Ez dibêjim mesleha Tirkan nebû, bercewandê wan nebûn ku Kurd bigin mafê xwe. Yanî bercewandên gelek dewletê dîn û ecindatê ku dihatin meşandin li hundirê Sûrî negihand ku Sûrî têkeve warê çareserîkî siyasî. Ta rojî îro jî ev yanî pirsa hanê pirsek gelek girîng e û hemû jî dizanin baş e biryarekî navnetewî ye 22 54 berî wêna Cinêv heye çend carî li hev rûniştine diziyak siyasî hate kirin. Yanî Rûsan ev weza hemû xiste destê xwe û dixwaze ev rejîmê hanê bimînê. Li vir hinek yanî dewletên belkî xwedan hêz bin jî li herêmê de lakin xwe mecbûr nabînin ku karibin têkevin sîraekî mezin bi Rûsan re û wezekî nuh bê avakirin hundirê Sûrê hema îdarakî dikin ji tiştê heyî re hetanî wexta munasib jê re were. Ez bawer im ew wextê munasib Nehatê ta niha jî belkî îsalî jî hek û îmkan hebe erdiyak çêbibe ji bo helekî siyasî, ji bo çareserîk siyasî ji wed'ê Sûrî re, belkî li sara bê hek û hek û ev tertîbatên wek ez dibêjim hek û bi serî bibin, mumkîn e sala bê wed'ê Sûrî hinekî serrast bibe. Îro tu zanî kak Salih yanî Yanî tiştine nû çêdibin û îro bi ceba Nesra, eniya Nesra yanî tu zanî hinek ji ji dest rejîm bir, ji dest muarada ku bi Tirkiyê ve girêdayî bir. Yanî eva car dîn muadelakî nû dadixe meydanê. Gelo Rûs hîn bêdeng mane, bêfiil jî mane. Çima ev yanî gelo eva ji bo ku taliya talî bin dexta Rûsan ji bo tesfiya wan bibe ew tefahumek Tirkî re Bi rejîm re ku ev weda teslîmî rejîm bibe ew herêma Idlibê wan hemû muqabilî wê derîk nuh ji Tirka re ew yanî wek gavek li mesleha Tirka li rojhilatî Ferat çê bibe yanî meselene bi rastî girîng in tev girêdayî ne ta niha tiştekî zelal nîne. Rewşeke ne zelal e. Kekê Nesredîn yanî kekê Mistefa behsa Yanî hewldanên ku di ewê de yanî têkçûyên 2018 de çêbûn, em dizanin ku gelek hewldan bûn. Lê hema tiştê diyar tê de ew bû ku rola Cinêvê hinekî li şûn ma di sala 2018 de. Bêhtir Soçî û Astana we dabûn pêş. Ew jî dîsa ji ber rola Amerîka li şûn mabû, rola Rûsan û renge Tirkan û Êraniyan li pêş bû. Tu dibêjî ev yanî rastiyek bû dibe pêwîst bû biba û hebûna wan yanî li meydanê çi zêde kir di em behsa Êran, Tirkiye û Rûsan dikin çi di qada wek dibê siyasiya Sûrî de zêde kirin? Di baweriya min de gava pêşî wexta ku xwestin hedekî ji Astana re deynin Ew biryara Emrîkî ku bi tundî got ku çê nabe şer di Idlibê de çêbibe, wê karîsetek mirovatî gelekî mezin wê çêbibe, ew xwe armanc jê ku yanî hedekî ji ev proja ku Rûs, Îran, Tirk dimeşênin û Ev gava pêşî bû. Yanî diyar e ku gava duwemîn jî ev biryara Serokkomarê Amerîka daye Trump bi vekeşandinê ji Rojavayê Kurdistan, ji Rohilatî Ferat Bakurî Sûriya ev jî. Hedek ji êrîşa Tirkî re danî, hemû alî matmayî man, Rûs, Îranî, Rûs, Îranî, Turk ya ya dî jî bi vê vê bi vê biryarê jî xwest ku ew hevalbendiya ku xurt bûye û gelekî pêş diçûye di nav Tirka û Rûsa, di nav Tirka û Îraniya de xwest ku careke dî vî hevalbendê xwe yê dîrokî yê ku hevalbendê wê ye di NATO de careke dî ji Rûsa bikişênê aliyê xwe de. Di vî alî de yanî em karin bêjin ew istiqrara ku hinek gavê weke mamoste jî da diyar Sûd jî yek Astana bi reqemê xwe heta dehaya xwe evna yanî ev biryara ku Trump Serokkomarê Amerîka da xwest kaxeza lexê û careke dî ber bi hevsengîkê ber tewazinekê rewşa Sûrî piştî bide ku hevalbendê xwe dîrokî jî nexistinê ji aliyê dî ve jî hevalbendê xwe hêza Qesedê ku pê re bi hezaran şehîd dane û li çeperê şer bi hevdu re ne xwest ku hevalbendê xwe yî nû jî nexistinê. Baş e mam kekê Nesredîn yanî niha kekê Mistefa tiştek anî ziman di sala 2018 de yanî ev biryara Amerîka biryareke nû ye di dawiya salê de çêbû berî wê gelek hewldan çêbûn û hemî têk çûn. Yanî ew kekê Mistefa dibêje beşdarnekirina Kurdan di muadela siyasî ya Sûrî de rengek ku hîşt rengê wek bê rewşa Sûriyê wiha bimîne. Lê tiştê balkêş ew e ku yanî aliyê Ereb xwe jî li hev nekirin. Li dora Xûta li hev kirin nebû, li Himsê nebû, li Helebê nebû, li Idlibê nebû. Yanî ne tenê pirsgirêk li cem nebeşdarkirina Kurdan bû, aliyên Erebên Sûrî jî li hev dinekirin di vê derbarê de. Belê ew ji xwe heta weke îro yanî kelemê pir mezin di dayê guhertina demokratî di Sûriya de, Sûriya ber dewletek nenavendî herê yek jê bo opozîsyon ne pevre ye. Opozîsyon ser programekî demokratî rasteqîne îtîfaq nekiriye. Yanî Tekerem kirî ev merhela nû di baweriya min de ew ku wê hedekî ji lêstik vanê mezin Rûs û hevalbendê wê Tirkî û Îranê re deynin û hevsengiyek nû bi edewatnî nû bi hêzne nû werine ser meydanê Sûrî de û heta teror hebe jî heta teror hebe jî ne mumkin e çareseriya siyasî di Sûrî de çêbibe. Yanî ev pêşketina wilo vî şiklê hayî xurt ku Cebhat Nusra Heyet Tehrîr Şam gelek dever di Rojavayê Helebê di menatiqê Idlib de xiste bin destê xwe di baweriya min de wê hazirîk jê re tê kirin ku wê jî ji meydanê rakin. Li hember vî tiştê ha ê ku bêhtir yanî her du dewletên ku di ê heremî di mentiqê de ê ku naxwazin proja demokratî di Sûrî de bi ser keve miletê Kurd mafê xwe di destûra Sûriya pêşeroj de tesbît bike di aliyê federaliyê de be di aliyê nenavendiyê de be yanî îtîrafa destûrî bi hebûna miletê Kurd û mafê Belê. Belê. Baş e kek Îran rola ha dileyîzin ji ber vê yekê jî niha em dimeyzênin ev lepta nû ya ku Ereb pê dirabin. Lepta nû dêra xwe bidiyê de niha meselen ev heta ev hatina Pompeo ya nû hatiye deverê dixwaze civîna bi heşt dewletê Ereba re çêkê û nexasim problemê di nav dewletê Xelîc, Qeter wa jî çareser bike. Yanî li hember di dewletê heremî ku destê wa dirêj in di krîza Sûrî de Tirkiye û Îran niha haziriya qeweteke nû jî tê kirin ku ew her hal her hal Siûdiyê wê ber. Ev zelal bû kekê Nesredîn em bêhtir em bêhtir dixwazin behsa tiştê ku di sala 2018 de bikin. Kekê Mistefa yanî tiştê balkêş di 2018 de serdestiya vekdê rejîma Esed ku bêhtir navçeyên bêhtir li Sûriyê kontrol kirin, Ğuta ji dest serhildêran girt, vayê hemî serhildêr li tenê li Idlibê kom bûne. Yanî tu dibêjî ev serkeftina rejîma Esed di 2018 de êdî dawî li tiştê ku şoreşgeran digot yan jî serhildêran digot şoreşa Sûrî dawî li wê aniye? Na kekê Salha yanî bawerim yanî heko çareseriya siyasî durust girêdayî be bi avakirinekî distûrekî nû ji bo paşerojên Sûrî bê xuyakirin û mafê hemû pêkhatên hundirê Sûrî bi zelalî tê de bê naskirin. Ez bawer nakim yanî tiştê ku yanî rejîm rast e hindek erd bîtir kete destê wê na lê lê em gişî dizanin hek û ne ji alîkariya Rûsya û Êran wan ba Hizbullah ba rejîma Beşar el Esed di şeş mehê pêşiyê de belkî têk wê biçaye. Îzan Fadil ne bi hêzbûna vê rejîmê hane yanî helwesta am a siyasî destê yanî navnetewî dê bîtir heko rojeke tefahumekî navbînê Amerîka Rûsan pêk bê bi wava girêdayî Tirkiye û Îran wan Muhtemel e ku yanî rengekî nuh ji wed'ekî selametî ji bo misteqbelê Sûriyê bê avakirin bi rastî. Ez bawer im wed'a niha negihîştê. Opozisyona Sûrî a ku nav lê dibû rengê paqij wek opozisyonekî demokratî dawa yanî azadbûn û pêşketin û yanî miletê Sûrî ji zulm û ji ew ê xelas bê. Ez wala bawer im Evana jî hinekî têk çûne. Yanî û hemû dizanin gelek ji navnetewî dewletên mezin jî yanî alîkariya xwe heta li gel wan sekina din. Hinek alîkarî ku çêdibin îro ji dewelên xerîc in. Va jî girê daye bi hinek ecindatê Ku îro ê Siûdî li alîkî, ê Tirkî li alîkî, Qatar pêra li alîkî ye. Hema yanî opozîsyonek ji bo gelê Sûrî hema ye, ji bo ku yanî rejîmekî demokratî, elmanî wek me nav lê dikir federalî be, medenî be, parlemanî be. Eva gişî bawer im hinekî têk çûye illa di riya ev destûrê ku Berê Zelal bû kekê kekê Mistefa. Çêbibe bi rastî talî de destûrekî ku hate gotin wek wek yanî berjewendên xelkê Sûrî ew destûr wê biparêze vî wed'ê ku ji bo pêkhatên nedirê Sûrî. Ev xalê te zelal bû xala te zelal bû kekê Mistefa. Kekê Nesredîn yanî em dizanin ha ku li rewşa Sûriyê temaşekî eger em behsa Idlibê dikin diyar dibe ku Yanî şer di navbera rejîmê û serhildêran de ye. Dema behsa Kurd herêmên ku Kurd lê Kurd kontrol dikin behs di nav şer di navbera aliyê din de ye. Yanî pirsgirêka Sûriyê ew ew qas li hev li hev ketiye ta radeyekê ku tu nizanî bêhtir kî şerê kê dike. Ana di derbasbûna Tirkiye bo Efrînê de Şerê Kurdan û Tirkiyê bû. Di li aliyê Idlibê û Sûriyeyê rejîm û serhildêran bû. Li aliyê din DAIŞ û Kurdan bûn. Yanî tu dibêjî Kurd di vê terazûyê han de dê pêwîst e li kîjan alî rawestin? Belê ji xwe weka me got yanî sala bihûrî Em karin bêjin yanî sê lîstikvanê sereke di meydana Sûrî de rijêm Tirkî, hêza Esedê û hevbendiya navdewletî ev karîbûn her sê alî di gel beşek ji axa Sûrî di Idlibê de jî di bin destê ew hêzên Belê. Di vî milî de jî yanî nuqta duwemîn yanî gelekî ew proja ew ya ku Rûs Îranê çi di Tirkiya di Astana de di Sûtşî de bê jî xwestin ew çareseriya siyasî ya Cinêfê ew xalê ku sereke ji bo berjewendiya. Kurdê yanî miletê Sûriye bi hemû netewê xwe xwestin ku vê jî bidine paş. Heta mesela komîta destûrê de jî xwestin ku weke xwe deynin yanî yanî Rûs û hevalbendê xwe yanî yanî ew hewldanê ku Rûs û Tirkî û Îran û tensîq jî bi hikûmeta Sûrî bi rejêmê re jî her tev de xwestin ku destkeftên gelê Sûrî gelekî biçûk bin û ji ber vê yekê jî yanî di baweriya min de hêza nadewletî û Amerîka ew dixwazin çareserî di Cinêv de bê biryara 2254 ew herê serî miletê Sûrî bi hemû aliyê xwe pişkdar bibe de û di dema tariyê de jî xwestin ku nûnerên Kurda ê Encûmena Sûriya Demokrat ew xwe jî di komîta destûrê de Baş e Kekê Nesredîn yanî tu behsa sê hêzan kir di sala 2018 de tu pêşbîniya wê yekê dikî ku ev her sê hêz yanî hêzên Sûriya Demokrat û hêzên rejîma Sûriyê û hêzên ku em bibêjin Tirkî piştgiriya wan dike yan Tirkî bi xwe di nava Sûriyê de tu dibêjî ev her sê hêz wê di 2019 jî bimînin her sê hêz yan jî wê kêmtir bibe jimara wan? Çima yanî hewldanê Tirkiya û gef û tehdîdê wê û ev heşda ku li ser sînorê Sûrî, Rojavayê Kurdistan û Bakurê Sûrî çêdike, ev dixwaze vê ev projeya ku li Rojhilatî Bakurê Sûriye heye, Rojavayê Kurdistan heye û destpêkê de jî mesela Efrînê dagirkirina wê dixwaze yanî ev jî ji tensîqa di nav her sê dewleta de ye, Rûs, Tirkî, Îran û Nîzam jî dixwaze vê yekê rewşê di vê deverê de ya ku bi pêşkêşiya hêza Qesedê ye, Encûmena Sûriya Demokrat ya bi alîkariya hevbendiya navdewletî ya dixwazin vê jî ji holê rakin bi diriya yan Tirk mubaşir yekser derbas bibin destê xwe derîne ser vê mentiqê dagîr bikin yan jî fişarekê bêne ser Qesedê û hêza û rêveberiya xweser û herê di rêya proja Rûsî qebûl bike leşkerê Sûrî bêne ser sînor wî çaxî jî ev destkeftên ku di vê deverê de hatine pêkanîn dîsa dixwaze dike metirsîka mezin de xetereke mezin tê ser yanî bi her du mila jî di baweriya min de yanî dixwazin heger guhertinek çê bibe jî gelekî biçûk bê û di tariya vê de jî ez nebahwerim û Rûs jî di qonaxê tariyê de jî bihêlê rijêm îtîmametiya xwe bimênê. Yanî her nakokiyên Rûsan li gel Êraniyan li derbarê Sûriyê hene û Amerîka jî yanî ev guhertinên dawiyên ku di helwesta Amerîka de çêbûyî renge di biryara Trump a vekişînê de çêbûyî renge hindî wek bê ew terazûya wan hêzan li ser erdê bo demekê renge li wek xwe bihêle. Kekê Mistefa em dizanin yanî di nava van hersê hêzên ku Kekê Nesredîn behsa wan kirî de ew jî ku Şîa ne, Sunne ne û Kurd in di nav wan bi xwe de jî hinek nakokî hene. Em bibêjin nav her tewerekê bi xwe de, nav her mihwerekî bi xwe de wekû nimûne aliyê rejîmê hinekî nerazîbûn li ser Êranê heye ku cîhan û Rûsan û Amerîka û renge Tirkan jî hemî nerazî ne li hebûna Êranê. Tu dibêjî çarenûsa Êraniyan yan jî di rola Êraniyan di 2019 de wê ciyawaz bê ji 2018? Belê kak Salih ez ez wilo bawer im yanî wed'ekî hinekî cardîn ez nav lê dikim hingî tevlî hev e zelal nebûye bi rastî. Ez bawer nakim hêzên Hesedê di vê salê de yanî heta em bêjin ku tefahumek çêbû navbera wan û rejîm de û eva wê nemînin ne waye bi kêmanî bi kêmanî hetanî çareseriyak siyasî ji paşeroja Sûrî re bê avakirin bê naskirin di warê destûr û yanî tertîbatên siyasî de. Evna wê her bimînin heta ku bê qebûlkirin wek gor agahiyên vê dema talê ku derdiketin yanî Rûsan wilo xwestiye ino hinek leşkerên rejîm werin derbasî roj Rojhilatê Firat bibin û li ser sînor bin ji bo ku Tirk yanî bela xwe ji herêmê veke. Ez dibêm yanî wed'ek heye bi rastî gelek kes bixabin yanî bi rengekî wilo sivik lê tê nêrandin wed'e ne wa ye. Ev mesailê esasî ne, evna gişî girêdayî ne bi qebûlkirina çareserîk siyasî li ser esasekî nuh ji bo paşeroja Sûrê. Gelo eva hatê zelalkirin, eva hatê naskirin yanî wilo tê meşandine rojê îro. Tiştek wilo nîne bi qenaetê min. Çîroka Sûrê hinekî hîn dirêj e. Ez ez nikarim yanî bêjim wê derbasî 2019 çareserîk baş çê bibe ji wedê Sûrî re. Bi hêviya ku ew çareserî di demeke zû de çê be Kekê Mistefa. Em vê meseleyê bi hatine girêdan. Ez te spas dikim Kekê Mistefa. Dawa ji hev bê cidakirin. Dawa lêborînê dikim Kekê Mistefa. Em digihin dawiya dema bernama xwe Mistefa Cima endamê Mekteba Siyasî ya Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê pê ji welatê Nerwîj bi me re bûyî. Nesredîn Îbrahîm Sekreterê Partiya Demokrata Kurdî li Sûriyê tu ji Qamişlo me re bûyî gelek spas ji bo beşdarbûna we. Bînerên hêja li vir em digihin dawiya dema bernameyê ta heft careke din ez Salih Demîcer xatireyê xwe ji we dixwazim û bimînin di nav xêr û xweşiyê de.